Nîne. Belê hevalên min bi kurtî dibêjine min Qiyas. Wey! Ez pê xweş bûm, Şêf Qiyas. Ê, nuke jî bû dûra te berêz can. Hêvî dikem. Of. Mhm. Yê bi zehmet e gelê yekê ji xwe mezintir semayê bike. Belê pa min çi gazinde nînin. Demê ez mezin bûm dê baştir semayê ke. Dê xwe li min girî? Ez neşêm xwe bigirim. Boçî? Heta wî demî dê gelek kiçik hebin û ji ber wana dûra min nahêtin. Ha. Divêt ez danpêdanê bikem ku ez xweş rojbûna xwe jî û hemî ahinga Esyê bêzar bûyn. Belê pa di vê ahinga rojbûna xwe de ez yê bêzar nînim. Heta ku hemî ciwaniyên ez jê xerîb bûyn bo min hatine dabînkirin. Destpêkê kurê min yê ku berî çend sala berze bûy, çêrokê piçekê dizanin. Paşî jina ez hez jê dikem. Melek. Hêvî dikem dê şeyh evêrê. Ez hez kem bo her tiştekî ez spasiya te bikem. Bifkeyne şemalkê dixwe. Her dem yê keyfxweş bî bira. Supas. Supas bi te Zekî. Supas. Supas bo hemiya. Supas, supas gelek gelek supas. Pîroz bîtin. Dubare hîn hemî bi xêr hatin. Sax bin. Sax bin gelek sax bin supas. Pîroz bîtin. Hîn bi xêr hatin. Ay canê, min hizir kir dê piştîniyara hevjîniyê bû te ket. Bi rastî jî ma çi pîlanên hevjîniyê nîne û hîn neaxiftîne. Baş e pisyarekê. Hîn tavêjne min yan jî ez xelet ya digeştîm. Ne nem diristayîn tavêjne min mane û hîn yê behsa min dikin. Hı, da ji vêrê biçî. Xulekekê xulekekê hind ya pisananî ne bizmara bidanî û biçî. Me tu arîşet gel te nînin. Ya, bo te arîşet gel ke heye? Ev e ji destpêka ahengê were heta nuke hewe gelek bizmar danan. Melek, Melek aram bibe. Ez dîn bûyme. Ez dîn bûm, ha? Ez dîn bûm, erê, ez dîn bûm. Ez dîn bûm, belê bo çi dîn bûm? Hewe ez dîn kirim. Kiçê min çil we kiriye ha? Ma min çil hewe kiriye? Bê desêrî çûme di nav baxçê hewe de, min sindora derbas kiriye û ez manê xwe dirêj kiriye. Ez çûme di nav milkê hewe de. Melek, Melek ez hîvî dikem, hîvî dikem bes e. Rast e. Sinorê xwe bizane încî. Bi zivra nav gilêşê xwe kiçê, nav gilêşê xwe. Te çi kar li vêrê nîne? Bêdeng be. Tu dizanî tu bi xwe gilêşî. Keçê hema nav xwe ya te tu bi hemî ve dilê te gilêş e gilêş te zanî? Aha. Melek, hêvî dikem bêdeng be. Boçî bêdeng bim? Boçî ez bêdeng bim? Bextê Xwedê here wana bêdeng ke ne min bêdeng ke Berê xwe bidî çiya bêşerm e. Ya ji kîrê hatî û li kê dikete hewar. Ez ji kîrê hatime bêmêşkê. Hîn hemî bêmêşkin, bêmêşk. Ah! Şermezarî ye. Melek hêvî dikem. Ê çi ye? Çi ye? Cejnabûna te pîroz Berêz Onur. Roj Berêz Onur. Min jî gotî da surprise ka rojbûnê bo te dirist kem. Belê eve jî êkê ji wan reqasçiyê pile êket welatî da. Şehbanur. Kîve? Xîşkê. Melek. Melek. Berêz Onur. Rojbûna Mamê Hulusî, xêr e taziyek heye êk miriye çi çêbûye? Ê, va em diçikeyn Osman. Ê, ez semayê bikem yan jî nekem? Ma dê çawa bî? Ê her ya hatiye vêrê de hema bila piçekî xwe badetin ma çi ye? Wisa çênabîtin Melek. Vî şêwey çênabîtin. Ma dê çawa çêbît? Ez rekê dî nizanim dê çawa çêbît ka bêje min ma te guh li axfnê dona nebû. Belê. Axfnê gelekê dikirê digotin. Tu a heqî. Belê vî şêwey nahête çareserkirin. Dê şê bêje min dê çawa çare bîtin? Rezê li wana bigirim. Ez rekê di hosta nizanim. Min şeva te wêran kir bibûre ez dê çim. Tu çişay bihêlî xema min, xema min. Ez da çarekem. Belê te nehêla. Ka bije min ma ez zarokim Onur di çar kolana qutanê xwe û bi girî vehême defte. Ez ne zarokim. Ez ne ew im. Eger tu li hêviya hindê bî ez ne Osa me. Xwe bigire. Tu dê kî veçî? Ez diçime mal Onur. Diçime mala xwe. Baş e. Madem hûn em dê pêk veçîn. Dê pêk veçîn baş e. Divê ca. Nika ew ê li vêrê dinyayê xirab dikin. Nika xweşiyeke mezin diben. Xwezî em jî li wêrê bayîn. Erê. Belê bo me jî gelek xweşî bir. Wez tiştekî dê bêjime te? Dê bêje. Piştî tu hatî tu zanî ez çi têgihiştim me bû. Re birayek hebîtin hemî tişt xweştir e. Xwe tama xweşiyê digel biray xweştir e. Her wekî ev şev e. Spas bo te birayê min. Spas bo te jî. Kur û ax, ax bo te Osman. Bo te negot di dinyayeka bexşîşe wergirîn. Tu nûkeyê tirombêlê bi min deye paldan. Ev ê bêdeng be bextê Xwedê. Ev xwe halê me besî me. Ma xwe ne çi tişt e dê pal de. Bira bê zehmet dê werin horî me pal den belkey pîçekê kar. De werin de. De. Ay.